Careke din Hêzên Sûriyeyê Demokratîk 27 zarok û jinên yên Kurdên Êzidî yên ku hatibûn rizgarkirin ji çekdarên DAIŞ'ê di hemleya Bagêra Cezîrê de li bajarokê Baxozê ew radestî mala Êzidiyan kirin li gundê Berzan yê girêdaye navçeya Hesekê. Paşre mala Êzidiyan ev her 27 kes ew veguhistî Şingalê kirin di riya Meclisa Şingalê re. Ji xwe bêguman û kercar niha jî 27 kes li ba me yê ji jin û zaroka. Evana bêtirî wan ê kampa Holê bûn. Me ji kampa Holê anîbûn mala Êzidiya li herêma Cizîrê û di do jî jinek û lawkek jî ê hîn ê hemla Baxozê ew musa bûn derbê teyaran me emelî ji wan re çêkir û ev du heyv li ba me bûn. Em ana wan jî tev em wan radestî Meclisa Şingalê dikin, Meclisa Şingalê wan radestî malbatê wan dikin. Jinên yên ku hatibûn rizgarkirin behsa kiryarên xerab û hovane yên çekdarên DAIŞ'ê bi serê wan ditanîn di dema ku dîl bûn li cem wan. Bo pênc salan girtin, bîdayê girtin Şingal vegerana Badoş vegerana Tillehfer vegerana Mûsil û anîne axir jî anîne Sûriya û muwezeandin û gelek corên me kirin û gelek rezaletên me kirin jinên mezin ji me birin û mêr ji me birin û keçik birin û zarok keçik li axir jî ji me birin û muwezeandin û gelek eza me li destê wan de dît û axir şêm daranîne Baxoz me gelek tirs li Baxoz dît. Dawûdê 12 salî behsa wê yekê dike dema êrîşa DAIŞ'ê li ser Şingalê û paşre gerana wan li gelek deveran navbera Sûriyeyê û Iraqê re û fêrkirina wan ji zanyariyên ola Îslamî re di bin navê Eşbal el-Xilafe de. Em li ser rê danîn û piştre em birîn xwendingehekê. Her wisa piştre jî em ji xwendingehê birîn gundekê û demekê dirêj li wê derê jiyayîn. Piştî wê jî em ji gund birîn xwendingeheke din. Piştre jî em ji gund jî birîn Mûsilê û ji wê derê jî em birîn gelek cihên din. Çawaniya bikaranîna çekan fêrî me dikirin û waneyên ayînî didan me. Ji destpêka hemleya Bagêra Cezîrê de nêzî 265 jin û zarokên Kurdên Êzidî hatine rizgarkirin û ta nuha çarenivîsa 3000 kes jî nediyar e. Ew jî ji encamên êrîşa çekdarên DAIŞ'ê di sala 2014 de li ser Şingalê. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Hesekê.